Serokê Komîteya Derve li Kongresa Amerîka Brian Mast hûn dîmenên wî, fotoya wî li pişt min dibînin. Dibêje ew ê piştgiriya rakirina cezayan ji ser Sûriyê bike. Lê şertekî datîne. Dibêje eger hikûmeta Sûriyê şertên Amerîka bi cih neanîn divê dîsa ceza bên vegerandin. Brian Mast çi got? Got, Helwesta min ne li dijî helwesta rêveberiyê Donald Trump e. Lê Trump tenê dikare ji bo şeş mehan cezayan ji ser Sûriyê rake, ne zêde. Got, Dixwazim hemû ceza bên rakirin, lê divê şert jî bêne cîbicîkirin. Digot, Bêyî azadî, bêyî demokrasî û parastina mafên mirovan û bêyî şerê li dijî terorê nabe ceza ji ser Sûriyê bêne rakirin. Wezareta Derve ya jî Wezîrê Derve yê Tirkiyê dibêje Hakan Fidan şêweyê hebûna niha ya Hesedê xetereke rasterast li ser asayîşa netewî ya Tirkiyê çêdike. Hakan Fidan doh di civîneke endamên Parlemana Tirkiyê de axifî, got pêwendiyên Enqerê û Şamê di hemû waran de berdewam dikin, pêwendiyên wan baş in. Tirkiye piştgiriya yekperçeyiya axa Sûriyê dike. Her wiha eşkere kir ku divê gefên li Rojhilatê Fûratê werin rakirin û bi armanca vegera aramiyê li Sûriyê pêwîst e karê dîplomasî berdewam bike. Hakan Fîdan di derbarê çalakiyên Îsraîlê de li Sûriyê got, Çalakiyên berfereh yên Îsraîlê li başûrê Sûriyê gelekî xeter in û divê dawî lê were. Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî şeva derbasbûyî li bajarê Hesekê bi Şêxê Hoza Şemmeran ya Ereb li Sûriyê Şêx Mane Humêdî Dehamid Cerba re civiya. Di civînê de gotûbêj li ser civîna dawî ya di navbera Şêx Mane û Serokê Sûriyê Ehmed Şer'a de hate kirin. Her wiha rewşa siyasî, xizmetguzarî û emnî li herêma bakurê rojhilatê Sûriyê jî hate rojevê. Şêx Mane ji Mezlûm Ebdî re behsa hevdîtina xwe û Şer'a kir. Her wiha tekezî li ser girîngiya hevbeşiya di navbera pêkhateyên cuda de û rola aliyên siyasî û civakî di pêkanîna lihevkirina ji bo cîbicîkirina rêkeftina dehê Adarê de jî hate kirin ku di navbera Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'a de hatibû îmzekirin. Şêx Mane Humêdî Deham Cerba berî çend rojan çûbû Şamê û li gel Serokê Sûriyê Ehmed Şer'a civiyabû. Li Şam û Qamişlo panêla Sûriyê di navbera yekîtî û pirrengiyê de bi rê ve çû, ev navê wê panelê bû. Di panelê de lêkolîner, siyasetmedar, nûnerên civaka sivîl û pêkhateyên cuda yên Sûriyê beşdar bûn. Panel ji aliyê Forma Federasyonê ve bi hevkariya Navenda Ewropî ya Lêkolînên Kurdî û Zanîngeha Passau û Warwick hate amadekirin. Beşdaran li ser awayên parastina yekîtiya xaka Sûrî li gel naskirina pirrengiya wê û sîstema siyasî ya mafên hemû pêkhateyan misoger bike li gora wê yekê ku sîstemeke nû ji bo Sûrî were danîn, Di wê sîstema nû de hemû pêkhateyên ku li Sûriyê dimînin, çi Ereb, çi Kurd, çi pêkhateyên netewî û pêkhateyên olî, ev mijarên sereke yên wê panelê bûn. Li Şam û Qamişlo panelek li jêr sernavê Sûriye di navbera yekîtî û pirrengiyê de hat sazkirin. Panel ji aliyê Foruma Federasyonan ve û bi beşdariya Navenda Ewropî ya Lêkolînên Kurdî, Zanîngeha Passau û Zanîngeha Warwick hatibû sazkirin. Her wiha hejmarek lêkoler û siyasetmedar û rojnamevan jî Ji pêkhateyên cuda yên Sûriyeyê beşdar bûn. Li Qamişlo jî hejmarek birêveber û endamên rêxistinên civaka sivîl li navenda rêxistina Zela beşdar bûn û hin ji wan ji Tora Medyayî ya Rûdawê re axivîn. Ji ber ku miletê Sûrî rengereng in yanî pir aliyê netewî û olî û pêkhat li Sûrî hene. Çi desthilat ku karibe van netewa û van ola li xwe bigire ew ê karibe Sûrî ber bi qonaxekî nih û çêtir bide. Lê em dibînin li gor ku kiryarê ku hatin kirin vê desthilatê ber ku Kongira Neteweyî a a gotûbêjê a diyalogê, ragihandina destûrî, elana destûrî, damezrandina hikûmetê meselen evana giş ne li gor prensîb û tiştê ku miletê Sûrî dixwestin. Birêveberê Rêxistina White Hope ji tora medyayî ya Rûdawê re got, Dûrxistina pêkhateyên Sûriyeyê ji prosesa siyasî ji aliyê rejîma nû ve bûye cihê nerazîbûnê. Hikûmeta neh ji xwe ge ser hikûme. Edalê întîqaliyê gitti wek cîhetek hikûmî pê re bûye ev tenê dihêle ti ne şefaf be. Mesela gitt ji edalê întîqaliyê ji 1970 heta heştê meha 12 tenê vî wextê han tenê derbasî vê nake fe ti gelek întîhakatê bûne ti dûrî wana dikeve. Wek ew kesê ge mektûm man, kesê ecanim man ji sala 62 de cem me ew erdê xemr hebûn evana heme neketine meseratê edalê întîqaliyê. Panelîst û beşdarên vê panelê şêweyê sazana di navbera Yekîtiya Xaka Sûriyeyê û danpêdana bi pirrengiya wî welatî guftûgo kirin. Her wiha şêweyê sîstema siyasî ku mafên pêkhateyan tê de parastî bin, behs kirin. Husên Omer, Rûdaw. Hêzeke Îsraîlî ku ji du tank û otomobîlên serbazî pêk dihat, derbasî nava Sûriyê bûye, çûye girê Til el Ehmer. Til el Ehmer li ku derê? Li başûrê parêzgeha Qunêtara ye û li wê derê jî ala Îsraîlê bilind kirine. Dewriyeke din ya Îsraîlê jî ku ji şeş otomobîlên serbazî pêk dihat, çû bajarokên Bîr el Ecem û hinek bajarokên din li Qunêtara. Çiyayê Hemrûn niha di bin kontrola Îsraîlê de ye. Ew çiya li ser bajarê Şamê ye, yanî ji xwe re hesab bikin tenê derdora 25 kîlometran dûrî Şamê ye di bin kontrola Îsraîlê de ye.